Slav roj baş, hevanlı hevidarım herkes baş. Çen nûçeyek û Muhammedekirine dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Îro nûçeyekî acîl ket rojeva Tirkiye, operasyona AKP ya li ser medya muxalîf û şaredariya İstanbulê. Ev demekî dirêj didome Tayyip Erdogan kî muxalîf be davêje hepsê. Li hemberî xwe tu însanekî bikaribe siberoja wî, bikaribe serokkomariya wî, îxtidara wî bixe xeterî muheqeq davêje zîndanê çawa ku anî serê Selaheddîn Demirtaş aynı tiştî anha aniye serê Ekrem İmamoğlu di çarçoveya Ekrem İmamoğlu da çapemeniya ku destek daya İmamoğlu hemî insanên ku di kampanyaya hilbijartinan da piştgirî dane İmamoğlu yek bi yek têne girtin. Bi çi têne girtin? Tiştekî pir balkêş, sîxurî. Çima sîxurî heta niha ji gendeliyê gelek insan hatin girtin, AKP heta qirikê di nava gendeliyê de ye, êdî gendelî biye meseleyekî sûçekî ji rêzê. Mesela terörê hûn bibêjin ji xwe AKP ji kî hez neke ji mesela terörê davêje hepsê li hember wî doz dide vekirin birêya dozgerên xwe birêya hemî mirovên xwe yê qanûnê çawa dibêjin bila bibêjin mesela terörê êdî biye meseleyekî ji rêzê ji ber ku herkes dikare pêwber mehkeme kirin çi mabû mesela sîxuriyê baş e Ekrem İmamoğlu Merdan Yanardağ ev rêveberê yani xwediyê kanala Telebîr ji çi têne sûcbar kirin yani sîxuriya kîjan dewletê İsraîl yani pir balkêş e. Ez pêşî nûçe ji wara pêşkêş bikim paşê em behs bikin. Yani operasyona ku li Tirkiye pêk hat ne tenê li hember kanala Telebîr bû ne tenê li hember şaredariyê bû li hember hêza muxalefetê. Hêza ku dikare li hember Tayyip Erdogan bibe tehdît. Berê ku em behs bikin li Enqerê doza betalkirina Kongreya CHP îro pêk hat di derheqê dozê de gelek kes di nava tirs û endîşê de bûn gelo çi dibe mehkemeyên dewleta Tirkiye gelo dikarin Kongreya CHP betal bikin. Lê çi nebû? Biryarê eşkere bû mehkemeyên dewleta Tirkiye dibêjin Kongre li gorî usulê pêk hatiye Özgür Özel serokê rewa ê partiya xwe ye îcab nake meriv doz vebike ji ber vê yekê doz red kir. Yani çêbûna Kongre li gorî usulê dibîne. Ji ber vê mekî hemî dozên di derbarê CHP'de bi vî awayî şik û şüphe hemî bi dawî bûn. Kongreyên CHP başin li gorî usulê ne, li gorî qanûna Özgür Özel jî li gorî usulê hatiye hilbijartin. Niha em warin ser meseleya şaredariya Stenbolê û êrişa li ser Kanal 1 yani televizyona Kanal 1 Tele 1 jê re dibêjin. Unzanın Ekrem İmamoğlu şaredarê Stenbolê hevanno di derheqê wî de gelek doz hatin vekirin. Anha girtiye de hepsê de ye. Êdî hat wê astê ku însanekî bê dîplome Tayyip Erdogan bawekî bê dîplome Tirkiye bi rêva dibe 22 salin. Normal li gorî qanûnê dîploma wî divê hebe. Qet nebe asteyekî wî perwerdeyê hebe. Tayyip Erdogan dîplomeyekê sexte derxistiye îddia wisa ye. Li gorî dîplomaya xwe sexte Tirkiye bi rêva dibe. İja anî aynı tiştî aynı suçî xistiye Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu jî dîploma wî heye ya 4 salan ya zanîngehê. Şahidî wî hene. Tayyip Erdogan AKP anî dîploma wî betal kirin bi rêya mehkemeyên xwe. Halbuki problem çi bû? Ekrem İmamoğlu li Qibrîsê xwendiye salekî 2 sal. Paşê jî zanîngeha xwe guherandiye hatiye Tirkiye. Zanîngeha xwe li Tirkiye qedandiye. Lê ji ber ku Qibrîsê dest pê kiriye Tirkiye qedandiye dibêje derbas nabe. Yani mesele hincetê digere. Ya mîna ku gur ji ber xêra dibê te ava mişûlê kiriye gerek ez te bixwim. Di wê manê de. Îja vê sibê çi bû? Vê sibê di çarçoveya lêpirsîna sîxuriya serdozgeriya ya Komariya Stenbolê de hemî girêdayê AKP'nin ev serdozgerî di derbarê Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan û avakarê televizyona Telebîr Merdan Yanardağ de bi îddiaya sîxuriyê lêpirsîn hate dest pê kirin. Lêpirsîna ku hebû îro kete pratîkê avakarê televizyona Telebîr Merdan Yanardağ vê serê sibê hate binçav kirin. Li gorî daxuyaniya serdozgeriyê bi rêya sepena Stenbolê ya İstanbul
yani ev tiştekî İstanbul senin ev aplikasyonekî heye zanyariyên şexsî yên 4-5 milyon kesî ji bo du welatên biyanî şandine. Yani agahiyên taybetî yên insana şandine ji bo du welatan. Mesela iftirayekî çi waye? Yani merû zane îftira ye. Zanyariyên 4 milyon kesî jî birêya dark webê ew jî aplikasyonekî taybet e hatine firotin. Mesela devletên ku agahiyên van insana dikare ji bo çi dikare mesela? Agahiyê me bigire çi negire çi? Hat îdia kirin ji bo 13 kesan bi îdayên bidestxistina zanyariyên şexsî bawekî neyasayî endametiya rêxistina tawana Ekrem İmamoğlu mesela Ekrem İmamoğlu li gorî wan rêxistin ava kiriye endamê vê rêxistinê here biryara desteserkirinê hatiye dayîn. Hevan mı? Mesela Necati Özkan xwediyê Telebîr a televizyonê Merdan Yanardağ endamên rêxistina terorê ya Ekrem İmamoğlu ne? Necati Özkan kî ye? Stratejîstekî ye. Kampanyaya hilbijartinê ya Ekrem İmamoğlu birêve biriye. Ew ji wî tê sûcbar kirin. Çawa te kampanya birêve biriye. Merdan Yanardağ jî rojnamevanekî ye. Xwedî îtîbar e. Kanala wî ya Telebîr temaşe dikim, tê temaşe kirin. Ji bo Kurdan jî tiştê xweş dibêje, pozîtîf e. Mirovekî çepgîr e. Mirovek kemalîst e, rast e. Lê piştgiriya Kurdan jî dike, piştgiriya doza Kurdan jî dike. Beriyan ha sirf gotibû tejît bê maneye beriya salekî hatibû binçavkirin. Xasî çend me hat hepsê de jî ma. Tiştek ku vê derê dixwazim bibêjim, hincetên dewleta Tirkiye, hincetên AKP li hember muxalîfan tim didomin, niha esas mesele İmamoğlu rakîbê Tayyip Erdoğan e. Yani sucbariyên gendeliyê, sucbariyên terorê êdî bûne sucbariyên ji rêzê, êdî niha tiştekî din dixwazin bixin stûyê wî ku bikaribin bi vê sucbariyê milletê Tirk îqna bikin. Çi ye? Sîxurî. Milletê Tirk wextê merû dibêje filan kes sîxurê filan dewletî ye kêfawant tê. Yani qet nebek bawer dikin. Pir zû bawer dikin bi îftirayên bi vî şeklî. Îja rabûne dibêjin sîxurê İsraîlê ye. Veya ji ber ku çima komîk e Merdan Yanardağ ji berê ve tê zanîn ku dijberê İsraîlê ye. Yani wan weke emperyalîzm dibîne dijî Amerîkayê wan jî weke emperyalîst dibîne. İsraîl, Amerîka weke dewletên hegemon ên emperyalîst dibîne û dijberiya wan dike. Yani însanekî wisa ye Merdan Yanardağ ji ber vê yekî komîk e ji wî hatiye girtin. Yani tiştê ku li dije ji wî hatiye girtin dibe tu sîxurê wanî. Hevan no. Niha vê serê sibê çi kirin û zanin çi kirin? Pêşî avêtin ser kanala Telebîr. Müdürê giştî weşanê Merdan Yanardağ kirin bin çavan. Li mala wî serî heta da wî lêgerîn pêkanîn, ser û bin kirin. Kanalê, televizyonê, hevalê wî, odeya wî hemî ser û bin kirin, lêgerîn pêkanîn. Li çi digerin? Li delîlan digerin ka sîxurê kîjan dewletî ye. Wekî din hevan no. Tamam. Yani ev lêpirsûna ku hatiye destpêkirin bi hevkariya mîtê, bi hevkariya Müdüriyeta Emniyetê ya Stenbolê hatiye kirin. Aniha lêpirsîn dewam dike, çav li rêye ku rojnameger Merdan Yanardağ bi qasî 4 roja dibin çavan de bimîne. Eger dozger bixwaze îşev jî dikare berde, eger nexwaze dikare 4 rojan dibin çavan de bimîne. Paşê jî ya ew ê bavêjin hepsê ya ew ê berdin. Piştî 4 rojan diyar dibe. Ev li aliyekî sûçê li hember Ekrem İmamoğlu şaredarê Stenbolê ji ber ku ketiye çarçoveya sûçê terorê qayyum dikare were ser Stenbolê. Heta niha li gorî qanûnê dewleta Tirkiye eger sûç yani sûçê ku pê çaredar tê sûcbarkirin eger gendelî be sûçekî dervê terorê be qayyum nayê tayin kirin. Lê sûçekî bikeve çarçova terorê qayyum tê tayin kirin. Ji ber vê yekî aniha êdî pir bi zelalî tê behs kirin.
gel o derojên pêşmede AKP şaredarê xwe amade kiriye ji bo Stenbolê weke qayyum. Kan binêrin kî dibe qayyûmê Stenbolê. Ha hevalê ku CHP rexne dikin dibêjin di zemanê xwe de li hember qayyûmên li Bakurê Kurdistanê derneket, qayyûmên ku avêtin ser şaredariyên Kurdan CHP zêde dengê xwe dernexist. Ji ber vê yekî Kurd jî bêdengin ne wisa ye. Hevan no. Despotîzm, êrişkarî, dîktatûrî, antîdemokratîk tevger li ku derê hebe mirov divê li dij be. Tevgerekî antîdemokratîk li hember dijminê te be jî dibêt kêfa te neyê. Dibêt kare were serê te jî yan jî tiştekî ne exlaqî ye. Yani mirov divê li dij derkeve. Yani ew pergala îro ya di destê AKP'de, pergala ku AKP ava kiriye, ne mümkün e ku bibe diktatör li Stenbolê û ne mümkün e bibe melek li Bakurê Kurdistanê. Îro eger tişta ku tîne serê Stenbolê eger nayîne serê Amedê ne ku ji me hez dike. Vê gavê dor bi dor diçe. Di dorê de diçe. Anha dora Stenbolê ye. Ji ber ku dora xwe ye li Bakurê Kurdistanê ev 15 sal e 22 sal e ji xwe pêk tîne li gor dilê xwe. Îja niha dor hatiye Stenbolê. Ama ez dibêjim mirov li dij derkeve. Mirov nebêje Tirkin bi hev dikevin çi hatiye serê wan bila were serê wan. Ez bi xwe ne divê qenatê de me ez dibêjim mirov divê li dij derkeve. Siyaseta AKP ew e ku muxalîfan perçe bike û yek bi yek daqiltîne. Eger muxalîf Kurd, Tirkên muxalîf hemî bibin yek AKP hildiweşe bila hilweşe. Pergala ku nû ava dibe jî di çarçova CHP de dibe, çarçova Kemalîstan de dibe ne mesele ye. Mirov dikare bu wan re bide bistîne. Wextê ku em nikarin bidin bistînin em ê li hember wan jî tê bikoşin ne mesele ye. Di vê çarçovê de ez qayîlim li hember faşîzma AKP, MHP mirov bibe yek bi hev re tê bikoşe. Yani ew Tayyip Erdoğan, MHP niha vê pêvajoyê bikartîne. Ji bo sukutkirina Kurdan, ji bo bêdengkirina Kurdan bikartînin heta ku muxalefeta xwe bi temamî sis kirin, pûç kirin, başî ji berê xwe didin Kurdan. Yani kivşe ye. Ha rastiyekî de jî heye. Sibê du sibê AKP li hember Kurdan operasyon bide dest pê kirin, operasyonekî eskerî. Vanê muxalîfê me CHP û derdorê din ew ê piştgirî bidin AKP. Ew ê bibêjin tekoşîna li hember terorê meşrû ye, dewleta Tirkiye xwe diparêze, li hember perçebûnê aynî çîrokê ew ê dubarê bikin. Ew jî rast e. Lê tişta baş çi bû? Ev tezkereya ku doh pêr derket hat meclîsê me ji we re pêşkêş kir, tezkereya ku digot eskerên me ê li Iraqê, Kurdistanê, ê li Sûriyê bila li wê derê bimînin. û kengê îcab bike em bikaribin operasyonên eskerî bidin meşandin li heremên parastinên medyayê li Sûriyê Rojava dibe mafê artêşê hebe ku bikaribe operasyonê eskerî li dar bixe. Tezkere yani kanûnekî bi vî şeklî hat erêkirin li meclîsê. Mesela CHP dengê nadaye. CHP çû keleka Dem Partiyê gotin em tezkere red dikin. Ez wisa vekirî daxivim hevano ji bo hevalên me ê Başûrê Kurdistanê û ê Rojavayê Kurdistanê bizanibin mesele çi ye. Hevalên me ê Bakurî ji meselê fehm dikin elbet. Lê em mecbûrin ji her kesî re wisa giran giran îzah bikin. Hevano em derbasî mijarekê din bibin. Nev operasyona li Stenbolê ez dibêjim qey hat fehmkirin temam e. Yani erê yani ez di wê qenaatê de me ku aniha AKP xwe germ kiriye ji bo bikaribe qayyum tayin bike. Em ya daxînin jêr şaredariyekî AKP heye hevano ya medyadê min nizanim bû medya di destê AKP'de ye ez şaşmam. Ya medya çawa destê AKP'de ye? Hevalê me medyadî çawa qebûl dikin? Hakikaten vê zulmê şaredariya xwe destî AKP dikin. Yani naybîra min medyat AKP qezenç kir bi xwedana eniya xwe, bi xebata xwe ya qayyum danîne serê. Ez bawer nakim qayyum be. Eger medyat di destê AKP'de be hakikaten dibe em xwe di lêpirsînê re derbas bikin. Xwe di ber çavan re derbas bikin yan jî. Îja tiştekî baş kiriye, navê Ehmed Kaya li cadeyekî kiriye.
nexrabe. Bila AKP be insanekî karekî xweş kiribe karekî xweş e. Şaredariya navçeya Midyadê ya Mêrdînê dibin rêveberîya AKP'de ye, min nizanî bû. Navê caddeya Mezarlikê guherandiye kiriye caddeya Ehmed Qaya. Ya caddeya Mezarlik çawa mümkün e ya? Ez naxwazim mala min li caddeya Mezarlikê be ya. Merû navê Mezer, Mezel yani goristan. Caddeya Goristanê, caddeya Gorê. Çawa dibe ya? Çawa insana qebûl kiriye heta niha? Tu hûn dixwazin mala we li kolana Mezarlikê be. Merû nikare navê cadde xwe bide hevalekî ya. Şaredariya navçeya Midyadê ev guhertin bi rêya medya civakî ragihand û daxuyaniyekî ji belavkiriyê dibêje em gelekî kêfxweşin ku navê Ehmed Kaya ê ku bi hunera xwe bi dengê xwe îlham daye bi milyonan kesî îro li navçeya me wê xwe bide jiyîn. Navê Ehmed Kaya wê li ser caddekî be. Ev guhertin bi biryara Meclîsa Şaredariyê pêk hatiye. Meclîsa Şaredariyê têda Dem Partî jî heye, AKP jî heye ama şaredarî destê AKP'de ye. Ecêb, ecêb, tiştê ecêb çê dibin. Hevan na. Na axaftina Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan heye. Ez hema wî ji we re pêşkêş bikim. Erdoğan çi dibêje? Ya dibêje ez ji axaftina li Amedê nerazî me. Axaftina li Amedê tê bîra we çi bû? Nayê bîra min çi bû? Yani çima tiştekî wisa dibêje? Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan diyar kir ku ew ê vê heftê bi heyeta Dem Partiya re hevdîtinekê pêk bîne. Piştî ziyareta xwe ya welatê Kendavê Erdoğan di balafirê de bersiv da pirsên rojnamegerên alîgirê xwe. Rojnamegerên muxalîf li cem wî tu car çênabin. Erdoğan nikare bersiv bide pirsekî ku pêşta nehatibe amadekirin. Erdoğan ragihand ku ew ê dawiya vê heftê li ser pêvajoya îro em di nav dane bi heyeta Dem Partiya re bicive. Ez bawer dikim şaş fehm kiriye ne dawiya heftê di nava heftê de ye ji ber ku 28 mehê me fehm kiribû yani piştî 4 rojê din. Piştî 4 rojê din dike kengê sibê ne du sibê nabe 28 mehê. Welhasil dibêje ez ji daxuyaniyên dawî yên li Amedê aciz bûme. Ya ez pir fikirîm Tayyip Erdoğan ji daxuyaniyên dawî yên li Amedê çima aciz e? Kîjan daxuyanî hebûn heqeten nayîbîra me tê bîra we hûn binivîsînin. Erdoğan li ser pêşketinên dawî yên pêvajoyê axivî dibêje rastî min nexwaz Dem Partî nêzîkatiyekê bi vî rengî nîşan bide. Yani Dem Partî nêzîkatiyekê bi vî rengî nîşan bide. Kîja nêzîkatî nîşan? Bînin bîra min? Heqeten nizanim. Min ji bîr kiriye Dem Partî tiştekî süper axifiye Tayyip Erdoğan jê aciz bûye ez ê çêbika bidim. Ez ê bêjim bravo. Yani mirov Tayyip Erdoğan çiqas aciz bike û qisa baş e. Dibêje em ê van mijaran bi wan re li ser masê guftûgû bikin. Tayyip Erdoğan diyar kir ku ew bawer nake ku heyeta Dem Partiyê li dijî pêvajoya çareseriyê be. Min zêdetir bi Pervîn Xanimê re li ser van mijaran hevdîtin pêkaniye heta niha. Hêvîdarim di hevdîtina ku em ê dawiya vê heftê de pêk bînin derfeta me çê bibe, em ê van mijaran jî carekî din analîz bikin, binirxînin bînin ser masê. Ji ber ku Tirkiyeyekê bê terör ne tenê ji bo me, ji bo tevahiya Tirkî bi fayde ye. Ji Lazan re, Tirkan re, Kurdan re, ji bo me hemiyan, ji bo 86 milyon bi fayde ye dibêje. Serokkomarê Tirkiye da zanîn ku ew ji daxuyaniyên li Amedê aciz bûye. Dema ku me digot welat êdî ketiye hewaya Tirkiyeya bê terör, bi rastî jî ez xemgîn bibûm ku min tiştê bi vî rengî ji Amedê bihîstim. Ya hevan ka binivîsîne veya çi bihîstiye ji Amedê? Yani serê te bixwe Tirkiye te ya bê terör. Yani bes e ya Tirkiye bê terör. Em jî Kurdistanekê bê terör dixwazin ji kerema xwe re navê vê pêvajoyê lê bikin Kurdistanekê bê terör. Çi ye ya? Navê Kurdan lê dikin terör. Tekoşîna ji bo bidestxistina mafê Kurdan dikin terör. Bana insanên kepaze ne. Tayyip Erdoğan insanekî bêhurmet e li hember Kurda. Heqeten karakterê wî de di karakterê wî de bêhurmetî heye. Yani qayyûmê ku tayin kiriye hê jî li ser şaredariyên me ne. Yani bi vî şeklî dibe. Dagirkeriya ku li Efrînê pêk anî bi wan kincên xwe ya eskerî hê jî di dome li Efrînê. Ya nabêje ya pêvajo heye
ya ji bo xatirê pêvajoyê ji bo xatirê van însanên ku tên hevdîtina me ka em ji Efrînê vekişin ya ji bo wan Efrîn pîroz e bi qîmet e ya ka ji bo xatirê van însanên ku tên serdana me em di nava pêvajoyê de ne ka em van qayyûman li wan vegerînin ya Ehmed Türk însanekî 85 sal ye ji terorê me avêt hepsê û me berda ka nebe em şaredariya wan teslîm bikin ya İnsanên kepaze ne ev garana însanan ana ev garana însanê ku dibînin ser ekranê wana hemî ew in di nava hewza gendeliyê de digevizin Tayyip Erdogan Gülala xwe û mirovê derdora xwe her însanê ku silav daye dewlemend kir yani ji bo ez her gotinê ku ez dibêjim zirar nade pêvajoyê ez sedî sed alîgirê pêvajoyê me ez dixwazim Kurd bê çek û sîlah tekoşîna xwe ji bo mafê xwe bidomînin lê ez dixwazim rastiya dijberê me jî muxalîfê me jî divê em bizanibin ez ji wan re dibêjim raqîb yan jî dijberên me qet nebêjim dijmin jî divê em rastiya dijberên xwe zanibin gotina dijber û dijmin jî ji xwe ji eynî kokê tê her du jî dij e yani însanên dijmin însanên dijber dijberî me Recep Tayyip Erdoğan li ser rewşa dawiya Xezayê jî axivî berê ku bibêje ez vê mesela Tirkiye bê teror axaftina li Amedê dixwazim li we got derkim hevan ka kî çi gotiye li Amedê û Tayyip Erdoğan aciz bûye dibêje hêvîdarim Tayyip Erdoğan dibe demekî nêz de em ji vê yekî xilas bibin Tirkiye ku aştî aramî biratî lê serwer be ava bikin Erdoğan li ser rewşa dawiya Xezayê jî li ser agirbestê jî axivî agirbesta navbera Hemas û İsraîlê de dibêje Xeza wê ji nû ve were ava kirin Xeza wê ji nû ve rabe ser piyan bila gumana tu kesî tune be wallahî gumana min heye Xeza ranabe ser piya û Xeza ji nû ve jî ava bibe İsraîl ava dike em pêngavên bi vî yekî davêjin em ê avêtina van gavan bidomînin tamamen derew e şeriya Rojava jî şerîda Gazê jî her du jî wê bikevin destê İsraîlê İsraîl wê ava bike İsraîl wê belkî Filîstîniyan li wê derê bicihî bike belkî bi xêra pergala İsraîliyan ez ji we re bêjim Gaza were ser hemdê xwe bibe bajarek medînî heta ku bi destê Ereba de be medeniyet tune ye na wallahî medeniyet tune ye li welatên Ereb însan hene dixwin însan hene feqîrin wisa ew ke ye şerê li dijî cîhadiyan rawestiya hevano ev şerê navxweyî me gotibû çê dibe çêbû yani li Sûriyê ev şer rawestiya bi navbenkariya fermandarên Partiya İslamî ya Tirkistanê û çekdarên Özbek şer û pevçûnên li derdora kampa Fransîyan ya li nêzîkî bajarê Herîmê ew jî dikeve Bakurê Idlibê ev şer rawestiyan çekên giran ji herêmê hatin vekişandin li gorî rêxistina çavdêriya mafê mirovan ya Sûriye sor di lihevkirinê de teqezî li ser wê yekî hatiye kirin ku dosyayên li nava kampê ji dadgehê re bêne şandin wisa lihevkirine bi vî şertî êdî agirbest çêbûye navbenkarên ji Partiya İslamî ya Tirkistanê ew mirovên ku ketine navberê ji Özbekistanê Tirkistanê hatine ew hatine wezîfedarkirin ji bo çi çarenîsa Ömer Diyabî ê nasnav Ömsen ku fermandarê li we ya biyaniyan ya Fransîyan e li gel hejmareke fermandarên din ên Fransîz bişopîn yani ev kes hatine wezîfedarkirin ji bo rewşa wan bişopînin ev Ömer Diyabî lîstikvanê berê yê futbolê ye li Fransa însanekî naskir ye bi rengê xwe jî reş e ji Afrikayê ama hemalatiyê Fransî ye niha bi qasî sed û pêncî însan di emrê wî de ne çekdar lê ez dibêjim qey di kontrola Tirkan de ne ev lihevkirin piştî wan aloziyan pêk hat ku rojên sêşemiyê çarşemiyê di navbera hêzên ewlehiya Sûriye û çekdarên li we ya biyaniyan de şer derketibû şer û pevçûn piştî hewldana hêzên ewlehiyê ji bo kontrolkirina kapê
girtina Ömer Diaby û desteserkirina wî ya Fransayê. Radestkirina wî ya ber bê Fransayê ve dest pê kiribû. Yani hêzên Şamê êdî li ser daxwaza Fransayê bû bi tena serê xwe dixwastin bikin nizanim lê xwestin Ömer Diaby bikin bin çavan û radestî Fransayê bikin lê bi ser neketin. Çekdarên wî destûr nedan weya serkeftinekê ye ji bo Ömer Diaby. Nehat bin çavkirin û destûr jî neda. Ji bo rawestandina şer û rêgirtina li alozyan çekdarên Özbek fermandarên Partiya İslamî ya Tirkistanê navbenkarî kiribûn. Hevalno netewên yekbî heye, ez hema wî jî ji we re pêşkeş bikim. Netewên yekbî tiştekî balkêş dibêje. Êdî dest pêkirina basa Kurdan dikin. Li netewên yekbî New Yorkê civîneke taybet li ser rewşa siyasî ya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hate li derxistin. Têde rexne li rêveberiya Şamê tê kirin ku mafê jinan, mafê Kurdan, mafê pêkhateyê di nas nake. Cîgira nûnerê taybet heye ya netewên yekbî Necat Ruştî dibêje ji bo gelek jinên Sûriyê pêvajo encamên destpêkê yên rêveberiya demkî ne li gorî hêvî û bendewariyan bû. Sozên ku hatibûn dayîn nehatin cih. Her wiha Komîsyona Bilind ya Hilbijartina jî teqezî li ser pêwîstiya nûnertiyekê baştir ya pêkhatiyan kir. Yani milletên li Sûriyê divê baştir werin temsîl kirin. Di wê manê de ji 119 endamên parlamentoya Sûriyê ên ku pêncemeyê hatin hilbijartin divê tenê 6 ciwan jinin. 11 ciwan jî Kurdin, Xristiyanin, İsmailî û Elewîn nava xwe de par vekirine. Yani dibêje ev temsîliyet kêm e. Hikûmeta demkî ya Sûriyê bi bahaneyê ewlekariyê biryar dabû li heremên dibin kontrola rêveberiya Xweser de hilbijartin pêk neyê, li herema Durziyan jî hilbijartin pêk neanîn. Ji bilî van her du mijaran dibê balkişandina ser rewşa xirab a mirovahiyê kêmbûna alîkariyan jî ji bo temamê Sûriyê tabî hesekî ji di nav de ye. Dibê em nikarin alîkarî bigînin van deveran. Mesela rayaderekî netewên yekbî dibêje me nikaribû em alîkariyan bigînin hinek deverên Sûriyê mîna heverê deverên Durziyan weke cî hesekî ji di nav de yani cî Kurda. Zêdetirî milyonekî koçber vegeriyan malê xwe dibêje ev rayedar. Ev peyameke li siyasetê ye, mesajekî hewldan û destkeftiyên hikûmetê ji bo ku xebatê xwe zêdetir bikin. Yani insan hazirin vegerin Sûriye. Li gorî netewên yekbî ji ber şerê navxweyî yê Sûriyê 14 milyon kes koçber bûne heta niha. Nêzî 6-7 milyon ciwan hê jî li dervan e ve negeriyan e. Hevan li otopîsa Rêviyan Şewitî fotoğraf heye dikarim nîşanê we bidim ya rastî. Rezalet rewşekî ye. Qezayekî çêbûye li Hindistanê. Qezayekî pir ecêb e. Bîst kes têde şewitîne. Li eyaleta Andhra Pradeshê yê Hindistanê piştî ku otopîsekî li wesayîtekî din qelibî bawer dikim li motorekî qelebiye agir pêketiye di encamê de herî kêm 20 kes mirin. Rojnameya India Today agahî daye dibêje li herêma Kurnolê otopîsekî taybet ya geçtî a turistan li wesayîtekê motorê xistiye û motorên duçerx jê re dibêjin agir pêketiye. Şahedên bu yerê dibêjin agir berê li pêşiya otopîsê ketiye. Ji nişkeva li temamê otopîsê belav bûye. Yani di otopîsê de bi qasî 40 kes hebûn. Ji wan nîvê wan mirine, nîvê wan jî zor bela xwe avêtine derve. Ez divê naberî de ji we re bêjim hevano ji kerema xwe re bibin abone vê kanalê mezin bikin. Yani telefonê ecayîb xweş ji min re tên. Li ser Messenger, li ser Twitterê, di YouTube'ê de mesajên ecayîb xweş tên têda pesindayîn heye, pesnê kanala me didin, pesnê Kurdiya me didin, xweş e mala we her hebin. Bawer dikim hûn hêz û teqetê didin me ji bo pêşxistina vê kanalê hûn me teşvîq dikin, em îlham ji we digirin. Ez xatir ji we dixwazim biçim xwe amade bikim ji bo bültena êvarê. Xatirê we silav dem baş.